Sibe 36 sal li ser koça dawiyê yê bavê ruhî yê gelê Kurd Mela Mustefa Barzanî re derbas dibe û bi vê helkeftê jî encûmenên xwecehî yên bi ser Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê Mela Mustefa Barzanî bi bîr tînin. Li bajarê Qamişlo li ser daxwaziya her sê xwecehiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd wê sibeyê demjimêr dido bi dema Qamişlo li leyîstgeha Taxa Cirnik ya Rojhilatê bajêr çalakî bi vê boneyê werê li darxistin û li bajarê Amûdê jî xwecehiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê îro demjimêr sisê êvarî li Hola Seyranê li bajêr çalakiyek li dar xist. Her wiha li bajarê Dirbêsiyê jî xwecehiya Şehîd Ciwan Qetna wê sibehê 36emîn salvegera koça dawiyê ya Barzaniyê Nemir demjimêr 2:30 bi dema Qamişlo çalakiyekî li ofîsa xwe li dar bixe. Li devera aliyan jî xwecehiya pakrewan Nesredîn Birhik sibehê 1ê Adarê demjimêrê 1ê nîvro çalakiyeke cemawerî li gundê Kêşikê yê li devera aliyan li dar bixe û li bajarê Dêrika Hemko jî xwecehiya bajêr ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê wê sibehê demjimêr 2ê piştî nîvro li Yargeha Rafîdên çendîn çalakî werin lidarxistin. Her wiha li Herêma Kurdistanê jî partî û rêxistinên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê çendîn çalakiyan ji bo vê helkeftê di nava kamp û li bajarên cuda yên herêmê li dar dixin. Ku sibeyê li kampa Domîz û li ser daxwaza Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çalakiyek li hola kongreyan li kampê demjimêr 6ê êvarê tê lidarxistin. Her wiha li kampên penaberan yên li derdora bajarê Hewlêrê jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çendîn çalakiyên cor bi cor bi vê helkeftê li dar dixe ku demjimêr 3:30 li kampa Dareşikranê û demjimêr 4 li kampa Gewrekoskê jî çalakî tên encamdan. Her wiha rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi vê helkeftê çendîn çalakiyan li welatên cuda yên Ewropayê li dar dixin. Rêxistinên siyasî û yên sivîl yên Rojavayê Kurdistanê her sal salvegera koça dawiyê ya Nemir Mela Mustefa Barzanî li dar dixin û bavê ruhî yê netewa Kurd bi bîr tînin. Mela Mustefa Barzanî di roja 14ê meha Adarê sala 1933an de li devera Barzan ji malbateke Kurdperwer ji dayik bûye û piştî xebateke dûrdirêj û çendîn şoreşên Kurdî di roja 1ê Adarê sala 1979an de li nexweşxaneya George Washington li Amerîkayê çû ber dilovaniya Xwedê.